Xebatkarê siyasî Hesen Salih got ku vekêşana Amerîka ne bi temamî ye û got jî ku karê PYD'ê ew e rêgiriyê li pêş Kurdên paqij bike. Di lêdwaneke taybet de ji Rêbaz News re, xebatkar Hesen Salih got ku vekêşana Amerîka ji Kurdistana Sûriyê û Rojhilatî Feratê ne bi temamî ye, lê ji nûrêxistineke di demekê de ku Rûsye û Tirkiye dest bi şerê terorê kirine û niha Amerîka bêhtir guh dide Iraqê ji bo rêgiriyê li Êranê bike. Derbarî rêgiriya PYD'ê ji vegera Pêşmergeyê Roj re ku vegerin Rojavayê Kurdistanê û bergiriyê li xak û miletê xwe bikin got ku karê PYD'ê ew e rêgiriyê li pêş Kurdên paqij bike. Salih berdewam kir û got ku eger Pêşmerge hatibana wê rê li pêş Tirkan girtibana û her wiha li pêş pîlanên dijminatiyê dijî miletê Kurd bi giştî. Salih serbar kir ku niha PYD'ê bi asanî dibêje ew ê deverê radestî rejîma Esed bike û ew kiryar pir xerab in derheqî miletê Kurd û devera Kurdî.